Gelê Kurda hêja û delal. Heva sazê Eyşa Îbê ye bi dengê zirnê ji filklorê me yê Kurdî yê zelal. Kenca xwe davê û za dilê me ra vedikê hew birîna kûr û xedar. Di qenata gundê me de em kijwera raweşînin. Her tiştê filklorî me yî kurdî li ser dîroka helbest û helbestvanê me yî kevnar, dengbêj û tembûrvanê Efrîna delal, çêrçêrokên me yî kurdî, alet û acetê me yî kurdî, Gelê me pê kar û xebat dikire tim û tim wek her car. Em ê ji we re raweşînin dîroka Evdê Şerê û Hesnazî û Dîko Îbramê Tirko û Eliyê Kapê û Babê Seleh tim û tim ban dikirin hey dinyayê. Ev çi qeder e hatî serê me Kurdayê. Em ê vê ra ber vê xwe biftilînin li nav oqa berê li cem nîşoyê Bekeborî û bangê Xwedû tim û tim dinalîn û bang dikirin hey lê lê vê mal. Vê ra em ê ber vê xwe biftilînin Qamişloka Evînê. Li cem bavê Bêkes, Seîd Yûsif, bavê Felek, Mihemed Şêxo tim ban dike, Rabe ji xewê Kurdo, de bes e tu mayî di bin destê dijmin de tim û tim tu dinay. Di nav ra em ê bîra xwe wînin Tawîs Axa û Tehsîn Taha. Û Seyîdxanê Dengizêlî tim ban dikir hey têlî têlî. Heft heft xayikê me hene, heft heft birayê te hene, seba xatirê te ez ê bikim ber dêlî. Lê lê têlî têlî. Rojikê bila min tu bidiya, tu li ber mala min bûye kevanî û bermalî. Gelê guhdarên hêja û delal dîsa em hatin ser tûr û folklorê kurdî. Em kêjor û ji we re bêjin li ser alet û hacetên kurdî bav û kalê me pê karê xwe dikirin û didî. A yekê vê re digotin şixire. Şixire ji çi pêda dibû? A yekê vê ra digotin parsî. Ew silima li hevdi çatmîş dikirin û di mabêna wan de li hevdi va girê didan vê ra digotin parsî. A dudiyê girêdana wan bi hevdi de vê ra digotin lûq ya burxî. A sisiyê, perçê sisiyê vê ra digotin arqule. Arqule. Lê tiştên din hebûn dibê hazir bana bi şixirê ra seba xatirê kanibin wê sapê xwe, wê zayên xwe, wê cihê xwe, wê qereteneyê xwe ji nav erdê xwe kanibin hûnin werin bi serbêdera gînin, seba xatirê bikutin bi zexîra xwe û salêkin di dema jibistanê de ervan û ardê xwe dînin. Tiştê vê re dibê bi şixirê re hebê yek vê re digotin dibê dewarek hebê yanê bergîreke, qantireke, gake, kereke dibê dewar yek. A dudiyê aletekî din vê re hebî vê re digotin ûliq. Hev dîdinan li ser pişta dewê seba xatirê şixire bilind bibe ji erdê. A sisiyê vê re digotin. Gerek kêndirik ben hebê. A çarê vê ra digotin divê devşeyalik hebê. Hikmê wê sapî hêlînin hînin werin pê li şixirê biştînin. A çarê ji tiştê gerek vê ra digotin gerek heçi hebê. Wê heçiya seba xatirê arqulê û şixirê bi hevdiva girêdê li ser pişta dewê nelivê. Lê tişkî din hebû vê ra digotin vê ra digotin tûtaq. Seba xatirê bi ber arqulê din, seba xatirê mabêna şixirê û arqulê tiji saf bikin û heçi bavênî û pêva girêdin û rakin li ser pişta dewê vînin hev perçên şixirê şixira me û folklorî seba xatirê kişandina sapên xwe li nav erdên xwe têgînin li ser bêderê. Nava sap digî ser bêderê dikutane bi cercerê. Ev cercer seba kutana wê sapiyê seba xatirê gi tenê xwe û kayê ji hev de derxînin, zexîra xwe û salê hilînin û kayê jî xwardina dewar û êmişxanê xwe li gundê xwe di zivistanê de li hev xînin. Li vir em ê werin ser cercerê. Perçê vê acetî çi ne? Yek bi yek em ê ji we re bêjin. Seba xatirê gem ji bîr nekin, heva ji tûr û folklorê me ye. Bila ji me re bimînê li darê dinê ye. Cercer berî her tiştî pê da dibê ji bin daxê. Bin dax wê. Textê gi lûq lê siwar dibin. Bindax a dudiyê lûq, a sisiyê vê ra digotin zabûre. Textik singik di wê textî de dî dinan seba xatirê lûq lê siwar bê vê ra digotin zabûre. A çarê vê ra digotin sêlik sêlkê dihêsinî, seba xatirê wê sapî hûr bikin. A pêncê vê ra digotin kursi li serê wê textî dî dinan, seba xatirê gil ser rûnin. û sicimê li serê wê dewarî bigirin, wê dewara ji ser bêderê nerê. Hev pênc parçe ê cercerê. Lê tiştin din bi cercerê re dibê hebin. Yek ji wana vê ra dîsa em dibê dewar a dudiyê dikirin nistê dewê kedene, a sisiyê dikirê nistê dewê pîşa kêdene vê ra digotin heçi. Heçikî dineçel berdidan pîşa kedene pê serî dewê bi cercerê ve girê didan. A çarê dibê hebê melêb. Melêb seba xatirê sîp çekin pîşa cercerê. Gava wê sapa hûr dibû tiştikî din çêdikirin, gava vê re digotin bêder dikeve têrê. Wê demê tiştik dihanîn navê xwe aletikî din bî vê re digotin sîrge. Seba xatirê ê hûr tim çekin pîşa cercerê. Lê gava hêderaxa hazir dibû tiştikî din dihanîn dihatin vê re digotin melîba darî. Wê melîba darî ji seba xatirê gipê bêderê li bakin, kayê û têne ji hevdi derxînin, ji hevdi degişkin. Wê çaxê vê ra digotin melîba darî jî. seba xatirê pê bêder werê li ba kirin. Gava bêdera xwe li ba dikirin, tene û kayê ji hevdi derdixistin, wê demê diçûn tiştekî din dayîn dihatin vê ra digotin serrad. Serrad çi qasa tene derketiye ê hemî li serradê xistana seba xatirê kêsê û qirş û qala ji nav derxînin tenê xwe pak bibe wê di çiwalê xwe kirana û wê demê ê Çiwalê xwe rakirana bayna zexîra xwe malê dînana ê zêde jî difirotin û kaha xwe jî bayna têkirina kadînê xwardina dewar wê mişxanê xwe li darî dinê. Ev çêrokên me yî folklorî li ser acet û aletên me yî kurdî Gelê me tê kar û xebata xwe didî, çi li Efrînê dibê, çi li Kobaniyê dibê, çi li Qamişloka Evînê û çi li nav hemî Kurda di ku derê dibê bila bibê. Gelî guhdara eva dawiya di alet û acetên me Kurdî di nav me de hebîn ji berê vê bi çê 50 salî me hemiya dî lê zarok û torinê me ê niha di vê dema me de bi xerîb û xurbetê ketine vê alet û acetna nizanin seba xatirê ji bîr nebê. Di qenata gundê me de her acetek folklorî kurdî em ê ji we re bêjin seba xatirê hûn zanibin. Rojek bibe hûn zanibin bav û kalê me çi ê mab û cefa di ber vê milk û mewalê xwe de didî. Vê milk û mewalê xwe ji kesî re mêlibin kijan rûwa bê bila rêya. Vegera we bi warê bav û kala hebê, warê bav û kala bi erzane medin xelkê. Gelî guhdara hemî temaşevanên hêja heva dawiya vê perograma me li ser alet û acetên kurdî di qenata gundê me de, qenata gundê me wek gotina vê zemanî me nav lê kir gundê me. Vê dinyaya di dema niha de vê radibîn dinya bûye gundekî çûçik. Seba xatirê teknolojiya pêş de çûye hemî tişt ke em kanibin ji folklorê me yê kurdî tewsîq kin û hilînin ji zarok û zêçên xwe re ji torinê xwe re seba xatirê ji bîr nekin li daî dinê. Û zanibin kijan rûavê bav û kalê me çi êma û cefa di ber erd û herî û axa xwe de dî bi qolayî qolayî medin xelkê. Hûn hemî bînin xêr û xweşiyê de heta çêroka me di, helbesta me di. Tûr û folklorê me kurdî di qenata gundê me de ji we re tê.